Silav roj baş hevano. Hêvîdar hûn tev baş in, selamet in. Çend nûşên ku me amade kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Hêvî dikim hûn jî baş bin. Ji bîr nekin ji kerema xwe re vê êvarê yani jî îşev saet 21 de li gorî saeta Ewropayê ez û hevalê min ê Ronî Ruha em ê bernameyekê çê bikin. Em ê hinek sohbet bikin ka çi ye, çi tune. Me sala borî çi wa derbas kir, me çi bi dest xist û sala nû da çi li bendame ye. Bi taybetî tekîliya me Kurdan a bi İsraîlê re, bi cûhiyan re wê çi wa pêş bikeve. Ev jî tirsa dewleta Tirkiyeyê. Wallahî xweş e mirov Tirkan bitirsîne. Yani Tirkan wextê dibêjim, ez di mena siyasî de dibêjim. Behsa milletê Tirk nakim. Di vê bernameyê de bila haya we jî hebe hevando. Ez wextê dibêjim Tirk, yani behsa dewleta Tirkiye dikim. Eleqa min bi milletê Tirk tune. Milletê Tirk mağdûrê rejîma xwe ye wekî milletê Kurd. Baş e? Yani tu îşê me, tu derdê me milletê Tirk e tune ye. Tenê gil û gazinciyê me heye, me xwezî bikare bana hinek yani bikare bana xwe biguherandana. Tenê ew e daxwaza me. Van hûn baş in, selamet in. Zû da ye me helê we jî nepirsiye, ez nehatime cêm we, me peyamê we nexwendine. Ez ê werim cêm we. Di vê naberê de ez zanim ya dîmenê min dîsa dest pê kiriye di cemê de ez nizanam çi wa çare bibînim. Min hîn jî çareserî nedîtiye. Ez dawiyê de ez ê kompîtera xwe biguherînim. Ji ber ku me her tişt guherand, demekî çêbû dîsa niha di cem de. Êdî ez nizanim. Doyêvarê gelek cemidî. Hevano şaredarê me Mêrdînê Ehmed Türk serî li meqamên dewleta Tirkiye da bû, ji bo ku ev pergela qeyûm ji holê rabe, ji bo ku ew bikar bi vegere ser hibata xwe, ser erka xwe ya şaredariya bajarê meziniyê Mêrdînê. Lê hat redkirin. Di vê pêvajiyê de ka em dîsa bêjin, ka qaşo pêvajo heye, qaşo diyalog heye, ya tu îşaretekî ku niyeta baş ya dewleta Tirkiye nîşanê me bide tune ye. Dîsa hatiye redkirin. Qeyûm wê du sê mehêtin jî li ser erkê be. Başiyê me bibînî ka çi wa bibe. Yani rezalet, rewşek rezaletê ye. Ev yek ya din jî Fetih Yıldız, navî Fetih Yıldız, alîkarî serokê giştî yê MHP'ye. Ew jî radibe. Wekî wezîrê parastinê Tirkiye ew jî li gorî xweşxwara gefan li Qesedê dixwe. Sankî Qesede partiyeke siyasî ya nava Tirkiyeyê. Sankî astengî derxistiye ji dewleta Tirkiye re. Yani mîna ku meseleyekî navxweyî a Tirkiye be, kî radibe rexne dike, tehdît dike, gef li wan dixwe. Yani ew jî rewşekî rezaletê ye. Dewleta Tirkiye ne xwedî wê kapasiteyê ku karibe problemê xwe ê navxweyî hel bike, na îşê xwe berdaye li Sûriyê daxilê nava meseleyê navxweyî dibe. Edî em tev dizanin ku hedefa wan e yekem milletê Kurd e, destkeftiyên milletê Kurd e. Fetih Yıldız cîgirê serokê giştî yê MHP ragihand ku dema ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi dawî bîye. Li gorî wî dema ku hatiye veqetandin yani serê salê bû, Qesedê peymana dehê adarê pêk neaniye û dema ji bo Qesedê jî bi dawî bîye. Hele binêrin. Tu tiştekî wisa tune ye. Kî tere ji van însanlara tiştî wisa dibe? Ya peymana dehê adarê eleqa wî bi dewleta Tirkiye jî tune. Amerika organize kiribû. Amerikayê bi Mazlûm Ebdî da îmzê kirin, bi Colanî jî da îmzê kirin. Gotin heta dawiya salê pêk bînin. Ji bo pêk were şert û merc lazim e. Ana tu şert û mercekî pêk ne. Eleqa me pê tune, eleqa me Kurdan pê tune. Şert û merc divê Sûriye ava bike, dewleta Tirkiye ava bike, madem nav ye. Demokrasî divê çê bibe. Millet karibin vegerin ciyê xwe. Ew dewleta Tirkiye ku ji Qesedê dixwaze peymanê pêk bîne, ji Efrînê ve kişiye na, serêkaniyê ve kişiye na, koçber vegeriyana şuna xwe na, dawa çi dikî? Destûra bingehên ya Sûriyê çê bûye, Kurdan tê de cihê girtiye na. Hilbijartin çê bû, Kurd tevlî bûn na, dawa çi dikin? Çi bîye? Bila Qesedê belav bibe, rêveberiya Xweser belav bibe. Na hevano. Me agahî girtiye ji herêmê. Ez ji we re tiştek bêjim. Me agahî ji herêmê girtiye. Binêrin. Qesedê weke sê beşên cuda yek ji wan yê pêjê ye.
tevlî artêşa Sûriyê dibe, artêşeke nû ya Sûriye ava dibe, quweta hesê yani êdî mafê Qesedê çê dibe li her derê Sûriyê bikeve nava operasyona û di ser de jî ji bilî Qesedê tu hêzekê din ya artêşa Sûriyê nikare bikeve Rojavayê Kurdistanê. Dewleta Tirkiye ji vê yekê razî ye? Na. Ê çi dike? Wê rojê me reçeteyekî vê derê nivîsîbû, rayedarên dewleta Tirkiyeyê ku ji vê rewşê nerazî ne, dermanê wan ev e. Heman du dermanê wan hene. Ya biçin dîwarekî ji kevir bibînin serê xwe lêxin, eger dîwarê ji kevir tune be, bila biçin dîwarê ji bêtonê bibînin serê xwe lêxin heta ku xwîn bû. Wextê xwîn be, ew êşa wan derbas dibe, ew fikara wan derbas dibe. Fikar qesta min ji endîşe. Ew dermanê endîşe ê rayedarên dewleta Tirkiye serê xwe li kevir bixin ya li bêtonê bixin heta ku xwîn bibe. Wê demê problema wan namîne. Çünkü tirsa wan dibe derbas be, gunene, cîranê me ne û bilahaya wan hebe. Li Rojavayê Kurdistanê rêveberiya Xweser hil naweşe. Wekî xwe dimîne, dewlemendiyên ser erdê bin erdê dibe ku bi Şamêrê were parvekirin, lê dewlemend dimîne, ji aliyê eskerî ve jî tu tiştekî naguhere. Tam berova jî hebûna Qesedê ya nava artêşa Sûriyê de wê bi bandor be. Vay wisa rewş wisa ye. Ji em binêrin gef û tehdîtê wan hevan no? Min ji wara li gorî xwe reçete nivîsiye yani dermanê endîşeya wan, dermanê tirsa wan. Ne operasyone e. Deme gotiye pêvajo heye çareseriyên çekdarî, çareseriyên şer û pevçûn divê em diyem dayîn aliyekî. Ka me soz dabû hev me gotibû em medenî bibin, em hinek kedî bibin. Ka me soz dabû hev ne wisa? Îja ji bo ku em carekî din nekevin nava şer û pevçûnan, ji ber ku mala we ji camê ye. Wextê ku hûn li Rojava bixin, mala we jî camê wan tev dişkin û mala we jî xira dibe. Ji ber vê yekî ya baş, em nekevin nava şer û pevçûnan, em ji xwe re maqûl mîna însanên medenî, mîna du milletên medenî em ji xwe re li hev bikin. Mafê we çi ye? Ê Kurda jî bila wisa be qet ne problem e. Yani mirov dikare li hev bike. Eger dîsa jî tirsa we hebe, biçin serê xwe li dîwar xin, dîwarê kevir yan jî ê bêton. Dîwarê nerm nabe. Dîwarê texte nabe. Dibe ji kevir be yan ji bêtonê be. Cîgerê Serokê Giştî yê MHP Fethî Yıldız li ser hesabê xwe yê medya civakî di derbarê rewşa dawî ya li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de di derbarê peymana dehê adarî ya di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de daxuyaniyekî belav kiriye. Balê dikişîne ser wê yekî ku Qesedê dibin serkirdayetiya Mazlûm Abdî de sêyeka axa Sûriye kontrol dike, rast e. İddia dike ku vê yekî bi piştgirî Amerîka İsraîlê dike. Tamam havê bila ew jî rast be. Davete çi ye? Tamam. Ya pir komîk in. Ji sisiyan parekî Sûriye dibin kontrola xwe de digire, vê yekî jî bi destê Amerîka İsraîlê dike. Tamam. Tamam. Başka? Başka çi dibêjî? Dibe dema we bi dawî biye. Fethî Yıldız balkişa ser peymana Qesedê û hikûmeta Şamê got ji bo entegrasyona saziyên sivîl û leşkerî ya nava hikûmeta navendî dehê adara 2025 peymaneke ji 8 xalan li gel Rêveberiya Sûriye hatibû îmzêkirin. Tamam, rast e. Dawetê çi ye? Dema ku ji bo bicîhanîna vê peymanê hatibû dayîn yani heta serê salê bi dawî. Cîgerê Serokê MHP diyar kir ku heremên dibin kontrola Qesedê de ji aliyê petrolê ve, gazê ve, ji aliyê çavkaniyên avê ve gelekî dewlemendin. Ew jî rast e. Başka? Hemî tiştê rast dibêje. Ka em bindirin dawiyê de çi dibêje? Fethî Yıldız Efendî îro tiştê rast dibêje. Ew yek ji serkêşê pêvajo ye ya piştî Dewlet Bahçelî di nava MHP'de. Ew yek ji wan kesan bû digot heyate ez dem Partiya Rehevdîtin çê nakim. Em didomînin hevalno dibêje yani axa
dibin yani o coğrafya dibin kontrola Qesedê de dibê ji aliyê gazê, petrolê ve gelekî dewlemend e. Ev yek li pêşiya pêşketin beşdarbûna Sûriyê astengiyekî mezin e. Ve ev yek li pêşiya pêşketin û başbûna rewşa Sûriyê astengiyekî mezin e. Çima? Çima astengiyekî mezin e? Were em li hev bikin, em petrol Mazlûm Abdî pir caran got, em amade ne petrola xwe li temamê Sûriyê belav bikin. Bila herkes karibe jê fayde bibîne. Em jî ji aliyê din fayde bibînin. Yani ev dewlemendiya Rojavayê Kurdistanê ye. Ne tenê li Dêrezorê, li Remelanê jî kanên petrolê hene pir dewlemend in. û ne tenê petrol jî, erdê Rojavayê Kurdistanê dikare têra temamê rojhilata navîn bike. Fethî Yıldız di daxuyaniya xwe de İsraîl bi çêkirina kaosê ya li herêmê sûjbar dike. İsraîl hewl dide ji Swêdayê ber bi herêmên PKK Qesedê ve ên Bakur Rojhilatê Sûriyê ve korîdorekî vebike ku ji wê korîdorê re dibêjin korîdora Davût. Hûzanın herêma rêveberiya Xweser jê re dibêje herêma PKK û Qesedê. Ev însanê aqwasa bêhurmetin a. Yıldız her wiha îdia kir ku İsraîl bi dagirkirina Çiyayê Hermanê dixwaze Sûriyê ji başûr û ji rojhilat ve dorpêç bike, xwe bigîne sînorê Tirkiye, tirsa wan panîka wan diye. Ya İsraîl axa Sûriyê temamî digire, xwe digîne sînorê Tirkiye. Çi dibe? Mala te xira dibe. Xwe gihan sînor çi dibe? Kîjan mantık hevano, kîjan mantık, ez vê parantez vekim. Welatê we ji aliyê kîjan mantıqî ve tê rêvebirin, ya giring ew e ku ev mantık çiqas demokratîk be, çiqas li gorî huzûra însan be. Mesela ez pir dixwazim Kurdistan ji aliyê mantiqekî weke Norwêcê, Swêdê yan jî Swîsre were rêvebirin. Pir dixwazim. Îdeolojî çi dibe bila bibe, millet çi dibe bila bibe. Rejîma ku em behs dikin, rejîma demokratîk hebe ji bo me kafî ye. Ez naxwazim Kurdistan ji aliyê faşîstên Kurd ve were rêvebirin. Mesela naxwazim. Ji bo min faşîzm e. Ha Kurd biye, ha Tirk biye, ha Arab biye. Ez dixwazim ji aliyê demokratan ve were birêvebirin. Demokrat jî yani ez behsa demokrasiya bi nav nakim. Yani ez nabêjim Demokratîk Kurdistan Cumhuriyetî. Ez tenê dixwazim Kurdistan be navê wî, demokrasî di pratîkê de pêk were, ne di navê wî de hebe. Em xwe neçin di pişt nava da ve neşîrin. Navê Swîsrê de demokrasî tune ye. Mesela Konfederasyona Helvetîk, SH, ne? CH. CH çi ye? Konfederasyon Helvetîk. Kî gotiye Konfederasyona Demokratîk ya Helvesiya? Helvesiya navê milletê Swîsrê ye. Ya îcab nake. Navê milletekî ne? Milletekî jiya ye beriya 2000 salan. Milletekî kev ne? Mîna me em bêjin met. Em nebêjin Kurdistan, em bêjin medya. Mesela medya dikare bibe navê Kurdistanê. Yani tişîkusa. Yan jî Konfederasyona Medya. Wê demê Ermenî jî, Asûrî jî, herkes jî dikare tê de cihî bigire. Ku ji bo navê nijadekî nebe navê dewletekî, ew formül jî dikare were dîtin. We goterê, eger we gotibe erê em bidomînin. Ne meselê ye, dikarî bêjî Kurdistan jî, dikarî bêjî Anadolya. A mühim awayê rêvebirin heye. Behsa helbesta Tirkiye dike, ez vê heme zû derbas kim. Yıldız iddia dike ev rewşa ku niha İsraîl tê de ye, gav bi gav li Sûriyê pêş dike ve tê heta ser sînorê Tirkiye û bi korîdora Davût xwe digîne herêma dibin kontrola Qesedê de behsa qesta rêveberiya Xweser dike, dibe avaya hemî gefekî mezin e li ser herêmê li ser Tirkiye jî. Wezîrê Parasînê Tirkiye Yaşar Güler jî do tiştekî gotibûn bi were parvekiriye niha Fethî Yıldız balê dişîne ser daxuyaniya wî jî. Dibêje helbesta dewleta me divê meselê de zelal e. Em rê nadin tur rêxistinên terorê bi taybetî Partiya Karkerên Kurdistanê PKK, YPG, Qesedê ji bo li herêmê çalakiyên xwe bidomînin yan jî rewşeke de facto ava bikin. Rewşeke de facto hevano
Rewşa mîna herema Başûrê Kurdistanê ye yan jî mîna rêveberiya Xweser e. De facto yani buxa çêdibe ji valahiyeke siyasî. Ji valahiyeke siyasî wextê avaniyeke siyasî çêbibe navî dibe de facto baş e. Yani rêveberiya Xweser îro wisa çêbiye. Yani ne peyman hatiye imzêkirin ne dewletan li hev kiriye tu tiştekî tune ye bixwe ji mecburiyetê di encama konjonktûra siyasî ya herêmê de derketiye holê ava bîye. Baş e? Dibe em vê rewşê jî naxwazin. Ama bixwe ve dikeve nava nakokiyan ji ber ku bixwe çêdibe. Wextê ku valahiya otorîteya siyasî hebe bixwe çêdibe. Milletê Kurd êdî xwedî wê zanînê ye, xwedî wê tecrübê ye ku bikaribe herêma xwe bixwe rêve bibe. Wê aliyê de bila cîranên me ê Tirk ku niha di pêvajoya evê de ne, di pêvajoya kêdîkirinê de ne, dibe bila xwe mehv nekin, nehêşin. Armanca me ya dawî tasfiyekirina temamî ya rêxistinên terorê ye. Hêviya hevbeş ya 86 milyon welatê me ye. Hevano eger ez di nava wê 86 milyon kesî de me a min jê derxin 75 milyon û 999 hezar kes bila bêje ez bixwe nakevim navê û rêja min ji we ew e hûn jî li ser medya civakî li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye ji Fethî Yıldız Efendî re bibêjin me daxilê nava armanca xwe ya pîs qirêj neke. Ji ber ku em ne bi terane ji bo tunekirina rêxistin tevgerên Kurdistanî. Em tevgerên Kurdistanî weke rêxistinên terorê nabînin û em naxwazin herêmên dibin kontrola wan de ji kontrola wan derbikeve. Em dibêjin em bo wan rane. Baş e? Ez weke hemwelatiyekî Tirkiye ez li dijî gotinên Fethî Yıldız derdikevim, ez alîgirê rêxistinên Kurdistanî me ku bikaribin herêman kontrol bikin û di ser de jî dibe mirovan daxwazê xwe bibêje. Ji bo ku fêrbûn çênebe hevalo. Niha mesela fêr dibin. Mêrik derdikeve ser navê te dibêje ez ser navê 86 milyon welatiyê me dibêjim bila rêxistina terorê a Partiya Karkerên Kurdistanê YPG qesede were tasfiye kirin tu herêmekî dibin kontrola wan de nemîne rewşeke de facto bila ava nebe. Mesela ser navê me dibêje. Merû dikare gilî bike. Ser navê min naxife. Em nikarin kampanyayekî wisa bitin destpêkirin gelo? Li ser navê min naxife. Mümkün e, merû dikare bike. Mesela Sezgin Tanrıkulu heye dilê wî dişewite ji bo Kurdan tiştekî xweş dibêje. Yani madem dibe we pêvajo de ye dest pê kirin, xwezî fikrê CHP jî temamî wisa biye. Madem we pêvajo li Tirkiye de ye dest pê kirin ji bo aştiyê, çima hûn behsa meselên Sûriyê dikin ya? Mesela divê pêvajo bi Sûriyê ve neyê girêdan? Li Sûriye rewşekî cuda ye, Rojava rewşekî cuda ye, li Bakur û Tirkiye rewşekî cuda ye. Hûn çima bi heva girê didin? Yani anha qesede wextê ku şertên peymana neyne cih wê pêvajoya li Tirkiye xirab bibe. Acayip tiştin evî insan. Ji ber vê Sezgin Tanrıkulu weke parêzerekî kevin, weke awqatekî xwedî tecrübe tiştê giring dibêje. Ez hêvî dikim ku fikra CHP bejî. Na ez vê min ez bixwe pir qîmetê didim fikrê Sezgin. İnsanekî ji dil e, insanekî samîmî durist e. Parlamenterê Amedê ji CHP hatiye hilbijartin. Dibêje nabe ku pêvajoya li Tirkiye tenê pêşketinên li Sûriye ve were girîdan û şiyarî da ku divê pêvajo neyê têkdan. Ev pêvajo firsendekî giring e ji bo Tirkiye. Ya. Eva ye bila ser ekranê be bila hevalê me zanibin em behsa çi dikin hevalna. Ez divê qenaetê da me. Alîkarê Serokê Giştî CHP ye. Mesela di asteyekê bilind da ye, erkawî, wezîfawî. Alîkarê Özgür Özel e. Yani dikare bibe Serokê Giştî CHP jî. Yani ez bixwe endamê CHP bim, ez ê wî pêşniyaz bikim.
parlamenteri Amediye Sezgin Tanrıkulu li ser hesabê xwe medya civakî di derbarê pêvajoya çareseriyê û di derbarê pirsgirêka Kurdan de peyamekî parvekirî ez hema ji we re bixwînim. Çareseriya doza Kurdan ya li Tirkiye rawestandina tundî û şer danîna çekan e nabe ku tenê bi pêşketinê li Sûriyê vewerê girêdan. Fikrekî pir rast e û di cî de ye. Mesela me hevano ez bixwe dubarê bikim ez nabêjim pirsgirêka Kurd. Çiqas destê we tê ji kerema xwe re hûn jî nebêjin pirsgirêka Kurd. Ya bêjin dawa Kurd ya bêjin doza Kurd. Ji ber ku ev dozekî ye. Ne merov wextê ku gilî dike merov dawa vedike. Mesela me dawa vekiriye li hember dewleta Tirkiye ve demê ev dawa ye. Dawa Kurd. Doza Kurd. Ama pirsgirêk ne? Kî dikare bêje pirsgirêk yani sorun ew ancak insanên ku hebûna Kurdan ji xwe re wekî pirsgirêk dibînin, tekoşîna Kurdan ji xwe re wekî pirsgirêk dibînin, ew dibêjin pirsgirêka Kurd. Çünkü Kurdbûn, hebûna Kurdan heqeten ji bo wan pirsgirêk e. Ew normal e. Ew nava xwe de dikarin nîqaş bikin. Ama em wextê dikevin dewrî em nikarin bêjin pirsgirêka Kurd. Şaş e. Ez û te hesû em nava xwe de wextê nîqaş dikin em çi dibêjin? Divê em çi bibêjin? Mesela hakikaten pirsgirêka me Kurdan çi ye? Ne? Dagirkeriya dewleta Tirkiye li Bakur. Dagirkeriya dewleta Tirkiye nizam Kudrê. Wê demê dawa me dawa dagirkeriyê ye. Ne dawa Kurd e. Ne pirsgirêka Kurd e. Pirsgirêka Tirkiye ye. Pirsgirêka dagirkeriya Tirkiye çawa çareser dibe li Bakurê Kurdistanê. Navê pirsgirêka me ev e. Bi tu şiklekî insanê ku bibêje Kürt sorunu di pencereya Tirkiye'de li Kurdan dinêre. û imkanê ku karibe doza Kurd hal bike tune ye. û ev hişmendî di nava Kurdan tevahî de bi cih kirine. Êdî Kurd jî ji xwe re dibêjin Kürt sorunu. Pencereyekî perspektîvekî şaş dal meselê nêrin heyf e. Divê em vê mêjiyê ji nava xwe derxin. Em dawa Kurd e, doza Kurd e. Pirsgirêk ve jî pirsgirêka dagirkeriya Tirkiye. Yani ez vaya weke ilmî dibêjim ha eleqa viya bi evê tune ye bi hestê min ê netewî tune ye. Hestê min ê netewî tiştekî dine vaya tespitekî ilmî ye dibêjim. Yani me hûn bêjin çi ilm e. Erê ilmê ye çima zanyariyekî ye. Merov navê pirsgirêkê lê dike çima nebe? Ez anal peyamê wê dinêrim. Gelek spas dikim telefonê pir xweş tên ji me re mala wê ava. Ez anha bidomînim hevanno. Daxuyaniya Tanrıkulu ez hema xilas dikim başiyam biçin mesela İran û pejekê. Dibe çareseriya doza Kurdan ya li Tirkiye rawestandina tundî, rawestandina şer, danîna çekan vana hemî nabe. Dibe ne rastek ku bi tenê pêşketinê Sûriyê vewerê girêdan. Yani ev pêvajo firsendeke dîrokî ye ji bo hemî gelan dibe ji dest neyberdan li dijî hêzên navnetewiyên ku dixwazin welatê me û herêma me bê îstiqrar bihêlin ji xwe re qadê vekin bi karanîna hêza aştiyê ya li hundir li herêmê wê bi Tirkiye bide qezenjkirin. Ev daxuyaniya Tanrıkulu piştî wê yekî hat ku alîkarî serokê giştiyê MHP Fethi Yıldız ragihandibû ku ew dema ku ji bo entegrasyona Qesedê hatiye veqetandin hatiye diyarkirin. Yani serê sala 2025 bi dawî bîye. Tam rastî wê demê te. Hevan aman ha cî bidin pejekê. Em hin tiştan bibêjin di derheqê pejekê de me ji we re gotibû bar me gotibû. Îsal li Îranê guherîn û veguherîn çê dibin. Rojên xweş li benda Kurdê me ê Rojhilatê Kurdistanê ne. Divê em hêza xwe bikin yek. Em mecbûrin. Başûrî, Rojavayî, Bakurî em piştgirî bidin hevalên xwe yên Rojhilatê. Çawa ji we re bêjim. Bi serhildanên xwe, bi peyamên xwe, bi tevlîbûna medya civakî. Meclîsa Partiya Jiyana Azad ya Kurdistanê Pejak di derbarê xwepêşandanê li Îran û Rojhilatê Kurdistanê de daxuyaniyekî berfireh belav kiriye.
Pejak ragihand ku ew piştgirî didin hemû hewldanên demokratîk yên li dijî dîktatoriyê teqes kir ku berxwedana gel wê bi yeketiya demokratîk bi ser bikeve. Partiya Jiyana Azad ya Kurdistanê pejakê di daxuyaniya xwe de wiha got. Ev raperîn ji bo şermezarkirina siyasetên aborî, civakî yên Komara İslamî dest pê kiriye. Komara İslamî nêzîkî nîv sed sal e bi rêya polîtîkayên qetilkirin, çêwsandin, bêdengkirin, perçekirina civakê hewl dide li ser desthilatê bimîne, li ser hukm bimîne. Pejakî hikûmeta Îranê bi talankirina dewlemendiyan sûcbar kir. Yani dewlemendiya ser erdê, bin erdê ya li temamê welat tîne dixe xizmeta şer. Sîleh çek dikire, millet birçî dihêle. Ji ber vê yekê îsyanê dest pê kiriye, raperîn çêbiye. Armanc ew e hevano, ev raperîn bigêje hedefa xwe. Yani rejîm hilweşe, millet di nava xwe de hikûmetekê nû ava bike. Pejakî hikûmeta Îranê bi talankirina dewlemendiyan sûcbar kir, got Komara İslamî dewlemendiyên welêt ji bo şer, ji bo destwerdana kar û barên welatên din, ji bo piştgiriya komên tundrew bikartîne, ev yek bûye sedema krîza aborî. Ev tevger berdewamiya şoreşa jin jiyan azadî ye û tê gotin, ji bo derbaskirina ji krîzan û çareserkirina pirsgirêkan ji dervê yeketiyê tu rêyekê din tune ye. Em ji jinan, ji genç û cîwanan dixwazin piştgiriyê bidin vê pêvajoyê. Hewldanên rejîmê yên ji bo bêdengkirina daxwazên rewa yên gel wê bê encam bimîne, wê têk biçe. Desthilatê dengê şoreşa gel bihîstiye, ji bilî teslîmbûna li hember daxwazên gel tu çareseriyekê wan nemaye. Ev gotinekî balkêş ya pejakî ye hevano. Pejak bang li rejîmê dike ku teslîmê daxwazên gel bibin. Daxwazên gel çi ye ya pêk bînin yan jî dev ji hikûmetê berdin, biçin bila gel hikûmetekî nû hilbijêre. Tespîtên ku vê derê balam kişandin hevano. Mesela ew qas dewlemendiyên Îranê hene, ji bo çi bikartîne? İran dewlemend e. Yani ew erdê wî, kevirê wî, zinarê wî, her tiştî wî. Ji gaz û petrolê bigirî her tişt heye. Her tişt. Lê pere çi dike? Ez nabêjim tenê ambargo li ser heye. Mesela ambargoyê ne? Zêr heye, zîv heye, her tişt heye. Gelek dewlemendiyên din hebûn. Hevalekî pispor ji wê derê ji min re gotibû, yani li deverekî dinê dünyayê tune ye. Lê tam anha naybîra min navê wan çi bûn, ji bo çi dihate bikaranîn. Lê qîmetên wisa mezin in ku li deverekî dinê cîhanê tune ye. Mesela hevano. Van dewlemendiyê xwe dixe xizmeta şer. Destwerdana kar û barên welatên din. Ew çi ye? Mîna li Yemenê, mîna li welatên din, diçe bi Erebistana Siûdî re dikeve nava rekberiyê, diçe li Sûriyê tonkî çeteyan xwedî dike, diçe Îraqê. Hemî çeteyên li Îraqê jî alî Îranê ve têne xwedî kirin. Yani Îran çi wa dikare ew xwesa parastina derve, yani pere bixe xizmeta parastina derve. Ne ji bo xwe jî, ji bo parastina derve. Mesela welatê xelkî hevan, welatê xelkî çi wa dikin? Yek parastina sînoran heye, yek jî parastina istixbaratiya dervê sînora heye. Hin dewlet hene wisa dikin. Ji bo ku gef û tehdît neyê heta nava hundir, ji derve ve tedbîrê xwe digirin. Îdî navê istixbaratiyê piranî xebatên istixbaratî ne. Çünkü heqê te tune ye. Tu çek û silahê xwe bidî destê çeteyan, çeteyên bê kontrol, bê prensîp tu wana bişînî derve û bişînî ser xelkê. Çi tîne serê xelkê dibe tu bikaribî encama wê bigirî ber çavan. Her çeteyekî te çi suç bike tu jê berpirsiyarî. Wekî li Efrînê dewleta Tirk jê berpirsiyar ama kes tune hesab bixwaze ji dewleta Tirkî. Em hinekî ji vê derê em şaş dimînin. Dewleta Tirkiye ew qasa suç kiriye li Efrînê. Mesela milletê me ê serê kaniyê Efrînê di çadiran dane vê zivistanê. Gelekî wan şehîd bûn ji ber şewatên di çadiran de. Hêzekî, merciyekî tune hesab bixwaze ji dewleta Tirkî. Tune. Wa jî pir bala me dikişîne. Yê Îranê jî wisa ye. Mesela İran diçe
li Sûriye, Iraqê, Yemenê, deverê din ê cîhanê, li hin welatên cudayî Afrikayê çeteyan kirê dike, dewlemendiya xwe xizmeta wan, ama milletê jî birçî dimîne. Ji bo wî ev serhildanekî pîroz e, raperînekî pîroz e, bila însan rabin ser piya. Donald Trump jî daxuyaniyekî daye di derbarê vê mijarê de. Ew jî ji Îranê re dibêje nebî pozê însanekî xwîn be. Gule nereşîne sêd însanan. Ev serhildanekî pîroz e ya millet e ji bo nan e. Serhildana nan e ya pîroz e divê xwe berpirsêr bigirî û millet çi dixwaze bînî cih. İran Amerîka vê yekê dixwaze. Donald Trump gef li Îranê xwar da zanîn eger hûn êriş bikin ser xwepêşanderan, hûn wana bikujin, Amerîka wê were hawara wan. Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser hesabê xwe tora civakî got eger İran xwepêşanderên aştî xwaz gulebaran bike, bawekî hovane bikuje, Amerîka wê bi hawara wan ve biçe. Trump îşaret bi amedekariya leşkerî jî kir. Em bi çek û cebelxaneyên xwe amade ne, hazir in, li benda tevgerê ne. Spas ji bo guhdana we ya ji bo vê mijarê. Çima spas dikim zanim. Di civînekî çapemeniyê de spasî dike ji rojnamegeran re. Hevano niha xwepêşandanên li Îranê her deqeya ku derbas dibe mezin dibe, ji roja yekşemiya 28 Mehê virva dewam dike, yani hefteyekî dest pê kiriye. Xwepêşandan li parêzgehên wekî Kirmanşan, Lewristan, Îlam, Çarmehal, Bextiyarî, Qum, Xuzistan, Fars, İsfahan, Hemedan, Meşhedê belav bûne. Heta niha li van bajaran alozî derketine. Piştî destpêkirina nerazîbûnan Serokê Bankeya Navendiya Êryanê dest ji karberda îstifa kir. Abdulnasir Hîmetî bû serokê nû yê Bankeya Navendiya Îranê. Hikmetî roja çarşemê ra gihand ku ew ê buhayê tûmen û rewşa bazarê hinekî aram bikin rê li ber gendeliya li bazaran bigirin. Wekî din serokkomarê vî dewletî bizîşkiyan jî axivî bû. Bizîşkiyan ser xwepêşandanan gotibû çareserkirina pirsgirêka siyasî di bingeh de çareserkirina pirsgirêka aborî bi cîhanîna dadmendiyê ye. Yani eger divê edalet were bi cîhanîn divê merû dikare ji nav vê meselê saxî bifilite. Kîjan siyaset dikare were bi cîhanîn dema ku dadmendî yani edalet di nava civakî de neyê bicihîkirin. Gotinê rast e, bizîşkiyan rast dibêjî. Çima xelk me qebûl nake? Bila em qebûl bikin ku divê em guh bidin gotinê xelkê. Aniha li Îranê serokkomar rast qise dike, lê di pratikî de kî destek dide wî, kî ji qas pêş dikeve ez wî nizanim. Yan jî ji bo hinekî gaza millet bigirin wisa gotinê rast dibêje. Hejmara kuştiyan heye zêde dibe. Li gorî zanyariyên nefermî yên ku heta niha hatine belavkirin, ji bilî 4 kesên li Loristanê li bajarê Lordeganê ê Çarmehal Bextiyariyê du cîwanên 21 salî 28 salî hatin kuştin. Wekî din gelek genç li deverên İsfahanê jî Fulat şehra. Pêşniyaza min li wê ew e hevano van bajarên Îranê fêr bibin. Sibê du sibev serhildan mezûn dibin. Divê qet nebe em bajarên Rojhilatê Kurdistanê zanibin. Mîna Rojavayê Kurdistanê. Em navê van bajaran ez bi zanebûn bilêv dikim ji bo ku di hafiza me de cih bigire. Fulat şehra İsfahanê ye. Kesekî li wê derê hatiye kuştin. Heta niha hejmara kuştiyan bahsa 8 kesan tê kirin heta niha. Jiyana kesê ku hejmara kesê ku jiyana xwe ji dest dane. Di vê navberê de hevan Tayyip Erdogan û Donald Trump nayîne cemhev bi telefonê ew ê biaxivin. Ew ê çi bibêjin ji hev re? Bi qasî ku hatiye gotin ew ê behsa Ukrayna bikin, behsa Xezayê bikin. Lê İsraîl naxwaze Tirkiye di vê projeyê de hebe. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan beyan kir ew ê roja duşemiyê bi serokê Amerîkayê Donald Trump re biaxive. Erdogan diyar kir ku tekîliya wî ya bi serokên cîhanê re didome, di demekê nêz de ew ê bi Donald Trump re jî pêwendiyekî bi telefonê dayîne. Em ê li ser Rûsya li ser Ukraynayê biaxivin. Resmî ev e. Pêdî em nizanin. Ew ê behsa Rojava bikin, behsa Qesedê bikin,
projeya F-35 ya balafirên şer gelo ew were axaftin. Yani qasî ku rojê min jê fehm kir Donald Trump amade ye Tirkiye tevlî bike. Bi şertê ku li hember İsraîlê bi kar nehêne. Erdogan li ser dema hevdîtinê û mijarên ku wê bêne guftûgû kirin, ev agahî dane. Dibêje hevdîtinên min ên bi birêz Putin re, Zelenskî re, serokên welatên Ewropayê re didome. Di vê naberê de roja duşemî êvarê jî derdora saet çaran li gorî saeta Tirkiye hevdîtinekî wê bi Donald Trump re jî çêbibe. Di vê hevdîtinê de em ê derfetê bibînin ku em li ser mijarên di navbera Rûsya û Ukraynayê de her wiha mijarên li ser Filîstînê em ê biaxivin. Erdogan di beşekî din ya axaftina xwe de balkişan ser rewşa Xezayê û bertek nîşanê Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu da. Hûn zanin Netanyahu gotibû di mesela Xezayê de, mesela Filîstînê de çi dibe bila bibe em destûr nadin ku Tirkiye were tevlî bibe. Baweriya me bi Tirkiye tune ye. Hevanno ez ê behsa Amedê jî bikim. Mem Ararat konserê xwe hemî betal kirin. Ez ê behsa wî jî bikim. Sebebî wî jî ez ê ji we re bêjim. Niha Mustafa Karasu reportajekî daye Ajansa Nûçiyan Anhay beşa yekem îro hate parvekirin. Beşa duyem de sibê çi heye di derbarê pêvajoyê de ew ê çi biaxife tam nizanim. Lê beşa îro da tiştek ku min ji bo we berhev kir hema tiştekî kin e ji we re bêjim. Yani piranî agahiyan dide. Agahiyên ku em zanin ji serê pêvajoyê heta îro çi biye normal ez bim rojnamevan divê binivîsîne van tiştana. Yani ji serî heta nawî heta îro. Dewleta Tirkiye çi gav avêtine, yan jî gav naavêtine, aliyê tevgera Kurd çi gav avêtine, çi hatiye kirin, divê hemî bigota û Mustafa Karasu newestanda. Lê çi biye van gotina hemî Mustafa Karasu dide gotin tiştê ku em dizanin. Çi dibe di dawiyê de tiştê ku em bikaribin ji temaşevanan re ragînin namîne. Yani ew heyfe wext derbas dibe. Rêzdar Mustafa Karasu kesekî girîng e. Ji zîndana Amedê bigire ji berxwedana wê derê yek ji karakterên esasî wê derê ye. Heta îro di pêvajoya Osloyê de jî cihî girtibû qasî ku em zanin. Di vê pêvajoyê de jî yek ji karakterên sereke ye. Tiştê ku ew dibêje mihîm in. Ama yani divê merû pirsan jê bike. Wextê pirs jê neyê kirin ew ê çi bibêje? Yani ez benda beşa duyem ya sibê me. Beşa îro da ez ji we re bêjim beşa îro da çi hebû? Mesela dibêje ev zêdetirî salekê ye civak hêzên demokratîk heqetin vê bêhna xwe vedin. Tiştê ku yani fikra min e jî. Yani bi xêra vê pêvajoyê hem ji qadagerîla û hem ji Dem Partiyê hem Rojava hinek nefes girtin. Ew tiştekî baş e. Ew jî balê dikişîne sivê rewşê. Ev li aliyekî wekî din dibe rewşa siyasî heta radeyekî nerm biye li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Zextên bi hincetên terorê de hatin kirin kêm bûne. Ji bo tekoşîna demokrasiyê zemînekî ava biye, tamam. Her çi qasî hin derdor hestên dijminayiya li dijî Kurdan geş dikin jî ji ber ku AKP, MHP perçeyekî vê pêvajoyê ne di nêrîna civakê ya li ser pirsgirêka Kurd û Kurdan de nermbûnekî çêbiye. Her çi qasî hewl didin bi gotina Tirkiyeya bê teror rastiyê veşêrin jî civak dibîne ku pirsgirêkekî Kurd heye, daxwazên Kurdan hene, bêguman rawestandina şer ne tenê di warê aborî de, di warê civakî de jî rehetiyekî çêkiriye. Her çi qasî civaka Kurd ji ber fesihkirina PKK xemgîn bûbe jî milletê Kurd dibîne ku pêşveçûn serkeftina pêvajoyê wê mezin bi Kurdan bide qezenşkirin û piştgiriyê didin hewldanên rêber apû û tevgera me. Civaka Kurd salekî pêvajoya polîtîk dijî. Ev saleke divê pêvajoya polîtîk dijî. Ne tenê dildarên Dem Partî hemû Kurd ji bo pirsgirêka Kurd û demokratîk bûnê
di nava hestiyariyê dane. Kurd ji bo çareseriyekê demokratîk ya doza Kurd ketine nava têgihiştinekî hevpar. Rihê wan bûye yek. Heta Kurdên ku dengê xwe dane AKP jî di nava nêzîkatiyekî çareseriyekê demokratîk ya ji bo doza Kurd dane. Niha di nêzîkatiyên polîtîk îdeolojîkên AKP MHP de cudahî hene tunene. Rojnamevan ev yek pirsiye. Mustafa Karadut dibêje na firqiyekî wisa pir mezin tune di navbera AKP MHP de. Ji ber vê yekê dibe rewşeke merû fehm dike ku di nêzîkatiya li pirsgirêka Kurd de cudayî hebin, qismek nuans hebin jî AKP MHP di nava tifaqeke xurt dane. Eger di mijarekê girîng ya weke pirsgirêka Kurd de nêrînên wan ne nêzî hevbiya, Dewlet Bahçeli ew daxuyaniyên ku me basa wan kiriye roja ewil nedikir. Lewma berê bi Tayyip Erdogan re li ser vê pêvajoyê çûye axifiye muheqeq dibe ku nêrînên her duyan ne weke hevbin sedî sed lê jaliyê siyasî ve di destpêkirina pêvajoya bi vê rengî de hemfikir bûne. Eger wisa nebiya di mijarekê ew qas girîng de eger nêrînekê hevpar nebiya, ev yek wê bibiye sedemê têkçûna tifaqa navbera wan jî, dibêje Mustafa Karasu. Hevan na, niha şaredariya Amedê lêborîn dixwaze ji we. Çima lêborîn dixwaze? Dibe me nekarî em berfê pak bikin û em li hember berfê tê bikoşin. Ji ber vê yekî lêborîn dixwaze. Hûn lêborînê qebûl dikin hevan no hevalên Amedê. Yani êdî hûn baştir zanin mesela berfê. Her şaredarê bajarê mezin yê Amedê Doğan Xatûn eşkere kir ku di warê pexaşkirina berfê de kêmasî wan hebûne. Ji ber vê yekê ji xelkê Amedê lêborîn xwest. Li 10 bajarên cuda yên Bakurê Kurdistanê berf rêya 2791 gund û gundikan girtiye. Belkî 3000 hûn bêjin. Karûbarên vekirina wan rêyan dewam dikin lê tim lê ev ekîbên ku diçin paxijiyê pêra nagînin. Hem malzemê wan tunene, krederê wan tunene, makînê wan tunene, nikarin bi têra xwe bersiv bidin daxwazên gel û nikarin li hember berfê tê bikoşin. Li bajarên Wanê, Bitlisê, Mûşê, Çewlikê, Xarpêtê, Sêrtê, Şirnaq, Elih, Mêrdîn, Colemêrgê berfekî pir zêde dibare. Li Amedê piştî 53 salan berfeke ew qas zêde bariye. Ama Amedê karî tune bûne ji ber vê yekê zehmetî derket. Her şaredar Doğan Xatûn di derbarê van mişaran de bersiv daye pirsên maşallah dekak hevalê me rojnameger li Amedê dixebite. Dibêje îro roja pêncan e piştî 53 salan berfekê wisa zêde dibare li Amedê. Me Amedekariya xwe kiribû ya rastî lê berf ya ku me hesab dikir ji wî zêdetir barî. Em ketin nava hin kêmasiyan ji ber vê yekê em lêborînê ji milletê xwe dixwazin. Rêya ruha farqînê ne tenê ji ber berfê ji ber qezayekî tirê dibe felş biye, sekiniye. Mesela wî hinek cuda ye. Hevşaredarê Amedê rexne li serdema Qayûman jî girt. Eşkere kir ku Qayûman makîneyên şaredariyê beriya niha firotine. Makîneyên me yên ji bo berfê kêmin di dema Qayûm de gotine ya li bajarê me berf nabare, em van makîneyên berfê ê paxişkirinê di destê xwe de negirin ka em bifroşin, em bixin pere bînin. İşte çûne wisa kirine niha makîne destê me de kêmin. Makîneya me ya herî nû di sala 2010 de hatiye kirin. Di nava 15 salan de tüm makîneyekê nû nehatiye stendin. Roja ewil 108 karmend li qadê dixebitin. Lê paşê me hejmara wan derxistine 80 kesî. Niha 80 kes, 85 kes hatta dixebitin. 65 makîne li nava bajêr rêyan paxiş dikin. Li ser rexneyên çima xwe li rêya naya reşandin jî basa meselekî teknîkî kir. Çima xwe li rêyan naya reşandin? Duwarê teknîkî de dibêje xwe li ser berfê naya reşandin. Min jî nizanî bû. Pêşî berf tê paxişkirin, paşê ji bo ku nebe qeşa yani cemet bûz negire xwe lê tê reşandin. Me heta niha 3000 ton xwe li navçeyan belav kiriye. Îro jî 6 kamyonên din ên xwe hatin. 3000 ton xwe hevan na. Çi qasiye? Tike çikin kamyon. Gelo şaş nivîsandine. Em qasî ku ez zanim pir zêde ya
3000 ton çawa mümkün ya. Nuzanım çabi me da pir zêde ye. Êka Doğan Xatûn di dawiyê de diyar kir ku ew ji bo çareserkirina pirsgirêkan 24 saetan li ser hev dixebitin bê rawestan daxwaz ji aliyên siyasî ên wekî AKP, Hüdaparê kir agahiyên şaş belav nekin. Gotina bêexlaq bi kara niye de got me got belkî yani em bi kar neynin nama wê bi kar dibe gotinê şaş û bêexlaq bi kar neynin gel li hemberî me sor nekin dibêjin. Ji destê me çi tê em dikin. Hele AKP dibe va ev makînê me firotine bila neyên millet li hemberî me sor nekin nebêjin şaredar naxebite nizam çi nake. Dewa wî ew e yani. Em dixebitin. Em karê xwe bi rêva dibin hevan no. Hevalê me ê Serhedê tekîliya min heye bu ara dibêjin bi salan me tiştekî wisa nediye. Normal gelek bendav çêbûne, baraj çêbûne, berf pir kêm dibare lê îsal pir zêde bariye. Ev jî tiştekî pir ecêb e. Jalîk vê baş e baraj tijî dibin eşke salî çênabe sala pêşiya me. Divê merov hinek li ber xwe bide heta ku rê vebûn. Stranbêjê me Mem Ararat ragihand ku konsolosxaneya Almanyê vîze nedaye ekîba wî lewma jî ew neçarmane konserê xwe yên li Ewropayê betal bikin. Çima gelo? Çima? Ez hema fotoğrafı mesela hevanno deqekî ez Mem Ararat xilas bikim nûçeyekî deqeya dawî heye. Ez hema vîya bînim ser ekranê paşê deqekî nûçeyekî germ heye hevanno. Hema li vîya temaşe kin. Vê êvarê ji bîr nekin saet 21 de ez ronî riha bimiraye em ê bi hev re hem tiştê nû bibêjin. We dît ev vê hevanno. Ka Mem Ararat bixwe çi dibêje? Slavo gelî hevala. Mixabinaneka bo xeberek nexweş li pêşverî we melewma weke hûn jî dizanin. Li nava Ewropayê bi taybetî li Almanya çend rêze konserê me hebû. Şeşê vê mehê yanî meha çilayê dest pê dikir. Lê konsulxaneya Almanya vîze nedane gelek hevalên me ji ekîbê. Ji ber vêkê jî em nikarin werin mixabin yanî ev lema weke hûn jî dizanin pirsgirêkek esasî ye dema vîze tune em nikarin werin. Bêguman ev biryarek şaş e. Sala par weke hûn dizanin tu pirsgirêk derneketibû em hatibûn. Dîsa heman hevalin hemama. Ev biryara konsulxaneyê biryarek şaş e bêguman. Lewma huner dilxweşiyê, xweşbîniyê di nava civatan de di dunyayê seranserê dunyayê bi pêş de dixe û ev biryar bêguman ji vî tiştî re bû asteng. Bi hêviya hevdîtinê zor spas. Mesele ev e hevanno. Mesele ev e. Niha nûçeya ku ez tînim ser ekranê ya li ser vê mesela ku Mem Ararat ji me re dibêje ya tonkî şîrovê me hene lê îcab nake em şîrove bikin ji xwe hûn zanin bêdewletbûn wisa ye. Merov hemalatiyê dewleta Tirkiye be merov hunermend be merov nikar ve biçe welatekî cîran bi 2 saetan balafirê dişî şerma mirova yani vaya qet îzaha wî tune ye. İnsanekî hunermend bi tevê ekîba xwe 3 kesin, 5 kesin, 10 kesin nemîme sazbendin bana. Van insanana nayên Ewropayê iltîja nakin nasekin. Ev insanên me dibe seyaheta wan bêdawî be. Ka carekî me bîstî bû li derekî vîzeya di navbera dewleta Tirkiye û Schengenê de bi dawî dibe ji bo hunermenda karsazan. Ka
tiştekî wisa hebû çima pêkinaye çima sal biye 2026 hêjî mafê mirovan ê sêyehetê bi sînor e şerma mirovahiyê ye hevanna. Niha goyê xwe bidinê ez ji we re çi dibêjim? Îranê gef li Amerîkayê xwariye ve ya îşaretê şer e. Ez hema nûçiyê ji we re pêşkêş bikim. Ez vê derê jî bi lez binivîsim ji ber ku tiştekî nû ye. Baş e. Hevanna niha Donald Trump pêşî gotibû em amade ne bikevin nava tevgerê. Ev jî bû sebedem ku İran hinekî hers bibe. Rayedarên Payebilind yên Îranê bersiva şiyariya Serokê Amerîkayê Donald Trump ya di derbarê xwepêşandanan de da û gefa lêdana baregehên Amerîkayê yên li herêmê xwar. Yani İran dibêje em ê baregehên we yên li herêmê em ê ji xwe re bikin hedef. Piştî peyama Donald Trump ya ku dibêje em amade ne bikevin nava tevgerê, Rêveberiya Tehranê destwerdana li karên xwe yên navxweyî wekî xeta sor bi nav kir, ragihand ku müdaxale destwerdaneke muhtemel ya Amerîkayê wê agir berde tevahiya herêmê. Yani behsa şer dike. Daxuyaniya ku fitîla rageşiyê vê xist ji Serokê Amerîkayê Donald Trump hat. Trump ji xwe îro me ji we re bas kiribû, ser hesabê xwe nivîsandibû. Eger İran xwepêşandarên aştîxwaz golebaran bike, baweyekî hovane wan bikuje, êrişî wan bike, em wekî Amerîka em ê bikevin dewrê, em ê bi hawara wan ve biçin. Li ser vê yekê hevanno Serokê Parlamentoya Îranê Mihemed Baqir Qalibak yek ji wan kesan bû ku herî tund bertek nîşanê gotinên Donald Trump'ta. Qalibaf peyama ku em amade ne ya Trump wekî îtirafeke fermî nirxand. Diyar kir eger li dijî Îranê macereyekî dest pê bike, Tehran, İran wê bersivekî pir tund bide Amerîkayê. Divê Donald Trump zanibe bi vê îtirafa fermî hemû navend û hêzên Amerîkayê yên li herêmê ji bo bersivdayîna her cure macerayî ji aliyê me ve weke hedefên meşrû têne dîtin. Tehran mafê lêdana hemû baregehên Amerîkayê di destê xwe de digire. Qalibaf her wiha teqes kir ku ew xelkê nerazî yê li kolanan leşkerên bi pere yên biyanî naxin eynî sepetî yani naxin eynî tasîkê û vê cudahiyê li ber çavan digire. Şêwirmendê Rêberê Îranê Elî Xamaneyî jî Elî Larîcanî ew jî tevlî nîqaşan bû Amerîka bi têkbirina aramiyê herêmê sûcbar kir. Wekî din kî dibêje divê Donald Trump zanibe ku destwerdana Amerîkayê ya li mijara navxweyî tê wateya bê îstiqrarkirina hemû herêmê û tunekirina berjivendiyên Amerîkayê jî. Bi helbesta rayedarên İsraîlî bi helbesta Trump ra diyar bû kî li pişt bûyeran e. Bila gelê Amerîkayê zanibe Donald Trump ev macera da dest pê kirin. Ecêb. Yani çi alaka Donald Trump heye bi birçîbûna milletê İranê? Hakikaten. Yani ez fehm nakim. Berdevkê Wezîreta Karê Derve ya Îranê İsmaîl Baqeyî jî axifiye ka ew çi dibêje. İsmaîl Baqeyî çi dibêje? Baqeyî destnîşan kir ku hewldana Amerîkayê ji bo femkirina niyetên wan Amerîka bi organîzekirina darbeya 1953 ya li dijî Museddiq çima dikeve dîrokê nizanim. Ya meselekî heye arkadaş milletê we tî û birçî ye, milletê we perîşan e. Hûn çima dikevin dîrokê, hûn çima xelkê sûcbar dikin, hûn çima dibêjin diş mihraklar, eleqa diş mihraklar çi heye? Yani wextê pirsgirêkê tê navxweyî tune be tu meselê xwe hel bikî kes nayê çavê xwe têra nake. Tirkiye jî tim wisa dibêje.
hêzên derva hêzên derva. Ya tu milletê Kurd tu nebehesî bînî xelkê bêje heye. Tu bêjî milletê me heye problem tune. Heqê wan bidê problem tune. Kes navî çaxê çûyê xwe têra nake. Hevano mesele ev e. Mesele her ku diçe germ dibe. We goterê. Êvarê saet di 21 de ez û hevalê me ronî riha em ê were bin. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş hevana. Ji bîr nekin serbestiya hemî hevalên me yê li zîndanan em dixwazin. Serî de Selhedîn Demirtaş û hemû hevalê wî dibe acîlan serbest werin berdan. Efrîn Serêkaniyê girê spî werin azadkirin. Dewleta Tirkiye ji wan deran vekişe. Milletê me vegere ser zeviyên xwe, mal û milkê xwe. Ev daxwazên me ê serekine ji bo vê pêvajoyê. Bi xatirê we dem baş.